سەرۆکەی ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریا و سکرتێرەی گشتی پارتیا دموکراتە کوردستان سووریا سعود المەلا دەهەڤدیتنەکە تایبەتە لەگەڵ ڕۆژنامەیە کوردستان بەحسە خاڵێن ناکۆکیان یەن ڕێگریە لە پێش danûstandinên کوردی دەدیکە کرد. سەرۆکەی ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریا و سکرتێرەی گشتی پارتیا دموکراتە کوردستان سووریا سعود المەلا دەهەڤدیتنە خۆدا بەحسە danûstandinên یەن ناڤبەرە ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ و پارتیên یەکێتیە نیشتیمانیە کوردی دا تێن لێدارخستن کرد و گوت کو یەکرێزیە کوردان ji babetên me yên serekene. Ev bawerî û armanca me ye û herdem em banga wê yekê dikin û li ser vê yekê me encumena niştîmaniya Kurdî li Sûriyê da mezrand û di wê demê de PYD tevlî me nebû. Em hemû wê yekê dizanin ku îdeolojiya me û ya PYD neyeke. Elmela dozên nakokdar yên rêgiriyê li pêş danûstandinên Kurdî de eşkere kirin û ew xal jî ev in. Yekem, doza girtiyan. Duem, destwerdana PKK di çarenivîsa gelê me de. Sêm, doza xwendinê. Çarem, leşkeriya neçar û pêncem, girêbesta civakî. Herwiha serokê Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê Siûd Elmela got ku em berdewam van dozan gengeşe dikin û divê çareserî ji van xalan re were dayîn û ew çareserî bibe cihê bawerî û erêkirin ji tevaya aliyan re wekû dosyeya girtiyan divê çarenivîsa wan were diyar kirin û leşkeriya neçar û xwendin ku divê em li pêş zarokên xwe rêbazeke xwendinê û bawernameyên zankoyê ku li ser asa navdewletî were danpêdan kirin danin û divê xwendin dibin serpiriştiya UNESCO de be. Di dawiya hevdîtinê de Siûd Elmela spasî û rêzgirtin ji gelê Kurd yên hundir ku divê rewşa aboriya zehmet derbas dike û hîn jî li ser xaka xwe maye û yên bi neçarî berê xwe dana dervê welêt re şand.